Feysel Yûsif berdevkê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS ji bajarê Qamişlo bi awayekî rasterast mêvanê me ye her li ser pirsa ragihandina destûrî wekî din jî pêşhatên ku li Rojavayê Kurdistanê û ev rêkeftina vê dawiyê ya ku di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a hatiye îmzekirin. Ez gotûbêja van mijaran li gel Kak Fêsel dikim. Tu gelekî bi xêr hatî. Spas tu mêvanê Rûdawê yî. Me daxuyaniya ENKS'ê dît, hûn ji ragihandina destûrî nerazî ne we têbînî jî li ser hene. We ev têbîniyê xwe gihandiye çi aliyekî heta niha? Yanî ê ragihandina destûrî ne li gor daxwazê miletê Sûrî û şoreşa wî ya ku dixwestin xwe ji rejîma Be's û ya Esed ya rûreşî şovînîstî diktatorî xilas kin. Ew şoreşa Sûrî li hember navendiya û ew tiştê ku xirabî dikirin rejîma Esed, ku xelkê Sûrî şirîkê çarenûsa xwe bin, şirîkê welatê xwe bin. Na, yanî îro ev ragihand ne li gor daxwazê wê hatiye û her wiha ê miletê me wek miletê Kurd, wek miletekî resen ser erdê xwe, ewa ku her wextî me xwestiye ku di ragihandina destûrî ya niha de jî û ya ku xwe re jî divê pê bibe û mafî û cîbicî bibe di wî destûrî de wek miletekî resen ser erdê xwe. Ne wek kêmnetewekî ku ji derve hatiye û îro li vê dê. Îro ev ragihandina destûrî ku hatî têbînê me li ser ji ber ku Sûriye ê ku bibêjê nebêjê welatekî gelek netew û gelek ol e. Welatekî gelek ol û gelek netew divê di destûrê wê de bê xuyakirin. Eva ku îro hatiye no ji alîkî tenê de hege ol olek tenê ye hege netew Netewek tenê ye. Ez vêna tekeziyê dikim. Ew ola ku ê hey di Sûriya de netewê ku hey em tev bi aliyê ku têkilî û peywendiyê wek welatî bi hevdûr e. Em ne dijî kesekî ne. Bi qasî ku em dixwazin em bibêjin ê ereb ji xwe ereb e, ê kurd kurd e, ê mesîhî mesîhî ye, ê misilman misilman e. Ev rengê ku tê diyarkirina destûrî bingeheke ji destûrekî bêre ê ku danîne jî lê vegerin ku careke dî tirê bira destûrek bê li gor daxwazê Sûrî. Heta niha me nerînê xwe gelekê nû du derketiye. Îro jî em têkildar in kesê welatiyê Sûriya re jî ê pêkhatê way siyasî ne, pêkhatê way ê netewî û kesê navdewletî jî ino evê ku berê çavdêriyê dikin Sûriya de û dema feqo ku hêz tê de û temam jî dibêjin girê didin yanî pêkirina wa û têkiliyê wa bi vê desthilata nû re û lanîna cezayê ser meselê mafê miletê Sûrî û gobra rê vebê ku miletê Sûrî bên ferehiyê bîne. Em dengê xwe digihênin û hê ewelê wê ye em ê karekî baş jî bikin lê di îtarê wê çarçewa ku em ê bixwazin ila aramî jî hebê di welatê Sûriya de belê. Îro li Amûdê û li Qamişlo xwepêşandan hebû. Hûn li pişt wan xwepêşandanan bûn? Na yanî ê me em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî heta niha biryarê me ewa ku helwesta siyasî û têkiliyê me bi xelkê Sûrî re wek ewayek helwestin siyasî, peywendiyên siyasî lê miletê me gelek carî ji xwe ve hinek çalakvan û ewna wextê pê têşin û derdikevin ew jî yanî weke dibêjê em li dijî nesekinîne lê biryarê me wextê hebin em ê diyar kin biryarê xwe wek encûmen wek hêzek siyasî Ku em karin dengê xwe bigihênin her kesî, heger xwepêşindan bin xeyrî wê bê em ê bikin bi navê xwe. Di plana we de ye hûn jî xwepêşandanê nerazîbûnê li dar bixin? Yanî heta vê deqa ku niha ez bi te re diştexlim, ê me li cem me ev daxuyaniya ku îro me derxistî û divê her kes bibînê û ez dibêjim Giha heta gelek aliyê navdewletî ê xwe dibînin divê nerînê wan li ser Sûrî hebin. Em ê Îca ez hez dikim civatê me baş e. civatê me encûmenê di heftiya tê de em ê Baş. karibin li ser bisekinin bêhtir. Tu dibêjî ev daxuyaniya we gehiştiye gelek aliyên navdewletî. We weke kopî şandiye ji çend aliyan re û ew alî kî ne? Yanî em ez naxwazim bibêjim navê wana kîja alî ne lê ez dixwazim ez bibêjim me gihandiye êgo bi rastî heta îro meselê Sûrî û guhdanê bi meselê Sûrî û pirsgirêka Sûrî divê çareser bibe û guhestinek siyasî me gihandiye wana. Fransa, Amerîka? Geir Pedersen. Yanî evê ku xwe dibînin divê çareseriyek bira temamê Sûrî û guhestinek siyasî me gihandiye wa û em ê ne tenê gihên newana, em ê berdewam jî têkiliya û peywendiya û rûniştina ji wan re bikin. Kesî ji wan bersiva we daye? Heta niha em ew jî yanî weke dibêjê bi nisbet wa meselek nû ye, her wextî tekeziyê dikin ku divê xelkê Sûrî temam tevlî guhestina siyasî û yanî çarenûsa Sûrî bû. Kak Fêsal, hûn daxwaza guhertina çend madeyan dikin di vê ragihandina destûrî de? Yanî ême berê jî em nerîna me ser rengê dewleta Sûrî meselê nasnama wê em dibînin her wextî Sûriya welatek gelek netew, gelek ol e ev na daxuyaniya kongirin ê ku berê opozîsyon û kesê navdewletî tê de hatiye biryarkirin ew divê bê biryarkirin no Sûriya ne netewek tenê ye, ne olek tenê ye Ew divê tê de bê biryarkirin wek bi erebî dibêjin muteddidet el-qewmiyat wel-edyan. Divê girantiyê ji mafê miletin Sûrî, gelin Sûrî timamî re û maf û parastin û rêzgirtin ji ola timamî re bê girtin. Di nav re jî ola êzîdî em dibêjin divê pê bibê. Ya dîtirê jî em dibêjin nasnama Sûriya. Divê jê re bê danîn wek berê ne her kesek digotin nifûsa wî ne ille neteweyê erebî. Ereb hene cihê rêzgirtinê ji wan re, xeyrî wan jî Kurd in, Siryan Aşûrî ne, Tirkûman in, olê dîtirê ne. Yanî ev mesela no dewlet ji alîkî tenê ve bê naskirin, ewa ku dewlet divê ne bi olekê ya bi netewek tenê re bê, lê tê xistin mesela welatî ye, ewa ku divê em tev wek welatî timam mafê me yek bin. Baş e. Bi qasî wê jî em dibêjin divê pê bibê mafê miletê Kurd wek Miletekî li ser erda xwe mafî siyasî, ê netewî, ê aborî her tiştî divê pê bibê. Em dibêjin divê Sûriyek ne navende bê. Xelkê Sûrî û Kurd wek hatine êşandin ji meseleyê navendî careke dîtirê ev dubare nebê û em ê pê re bin jî careke dîtirê ku em amade ne em bi hevdû re vê qonaxan û di hundirê Sûriya de ava bikin û em wilo jî Dengê xwe digihênin ku nebê bingehek careke dîtirê miletê Sûriye û rêvebiriya ku Sûriya ya ku îro ew birêve dibê nemênê li alîkî û miletê Sûrî nemênê li alîkî. Baş e. Em amade ne. Baş e. Piştî îmzekirina rêkeftinê di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e de duh hûn li gel Fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî civiyan. Di civînê de çi çêbû? We behsa çi kir? Bi taybetî we gotibû hayê we ji vê rêkeftinê tune ye. Ê me yanî hayê me ji ji mihayekê ve û heta îro me lev kiribû ino ê me em karibin nerînek kurdî hevbeş şandek kurdî û me soz jî dabûne hevdu ku ev mesela kurdî kesek ji aliyê xwe de nekê û ê me wek encûmen me ev mesele ser xwe me şand heta mesela ofîsa me yê têkiliyê derve ino ê me yanî karê encûmenê bi nisbet meselê kurdîtiyê Divê bimênê bi dev vê şand û ev nerîna hevbeşî ku ê ew şand bê xwedî jê re. Eva ku berî sê çar rojan çêbûyî hate imzekirin ne wek rengê ku me lev kirî. Ji ber wilo jî em me pê nexweş bû. Ne meselek yanî meselek em wek hêzek siyasî bercewendê wek bercewendê miletê me îro tê xwestin Miletê me xwedî rol bê, miletê me xwedî deng bê. Ji ber wilo me gelek tiştî yanî em ser disekinin, em karê xwe yê taybetî yê wek encûmen em dibêjin divê di xizmeta yek helwest û nerîna kurdî û şanda kurdî de bî. Me wilo kir. Eva ku niha piştî ku ev mesele û ev levkirin çêbû, berê jî yanî birêz Mezlûm Ebdê her wextî digot têkiliyê me hene bi vê rêvebiriyê re ser meseleyê leşkerî rêvebirî lê meseleyê Kurdî û nerîna kurdî wê şanda kurdî bê. Niha jî doh piştî ku ji wir hat, ser daxwaza wî bû ku em hevdu bibînin, me hevdu dît. Ev tiştê ku niha ez dibêjim ji guhdara re û ji temaşevanên hêja re, me jê re jî got û me tekezî kirin û ev na tiştekî ne baş bû eva ku îro tenê hinek mesailê tiştê ku ewî yanî naveroka wê ji me re got Hinek tiştê lez çêbûn û ew çêbûn lê me tekezî kiriye ser mesela careke dîtirê ê ku ez war rûniştime min gotiye ez ne xwediyê mesela dan û standinê û gengeşekirinê me ser mesela kurdî her wextî wê şande kurdî werê wê dan û standinê. Bi nerînek Kurdî hevbeş kê. Ev mesele dubare kir. Yanî niha jî wê niha jî wê kar li ser avakirina şandeke hevbeş ya Kurdî berdewam be ku ew ê gotûbêjan li ser mafê Kurd bikin. Me tekezî li ser wê kir, no careke dî jî ev mesela ku ji alîkî tenê li ser mesela mafê miletê Kurd dan û standin bi vê rêvebiriyê nebe, wek miletê Kurd, wek şanda Kurdî, wek daxwazê miletê Kurd ser rengê Sûriya de, nasnama Sûriya û mafê miletê me mafekî wek dibêjê heta îro yanî nenavendî divê cîbicî bê destûr de. Belê em ê ser bişuxilin Baş e. Li ser li ser pirsa em ê karibin lev rûnin. Baş e. Li ser pirsa leşkerî Mezlûm Ebdî çi ji we re gotiye? Ew Şamê li ser çi li hev kirine? Yanî got tiştê got di vê levkirinê de hatiye ew e. Yanî hê heta niha naverokê wê bi tevayî komîte hene wê li ser bişuxilin. Tiştekî nûtir ji va xalê got di levkirinê de ne diyar nekir. Got ev e ya got heta niha me lev kirî ev e. Wê ji niha û heta serê salê ev komîte hene gerek va mesela cîbicî bikin. Gelekî spas bo te birêz Fêsal Yûsif berdevkê Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ENKSê ji Qamişloyê tu mêvanê me bûyî tu gelekî bi xêr hatî spas.